Weşangerên Kurd rojên 11 û 12 Gulana 2024 de li Amedê hatin cem hev û komxebatek li dar xistin. Di wê komxebatê de biryar girtin ku înisiyatîfa weşangerên Kurd xorttir bikin. Berê hebû lê rawestiyabû, çalak nebû û biryar girtin xorttir bikin. Piştî vê biryareke din jî girtibûn ku piştî 2 mehan careke din komxebatekî li dar xistin û ew komxebata wan doh û îro yani 6 û 7 tîrmehê dîsa li Amedê di vê germa Amedê de li dar ket. Komxebatê vê carê biryar girt ku komeleyê ava bike. Komeleya weşangerên Kurd bi kurteya wê jî yew Kurd. Ji bo vê yekê komîteyekî ji desteyê avakar sazkirin. Di nav vê komîteyê de weşanger Azad Zal, Bawer Berşev, Jêhat Rojhilat, Songül Keskin, Şêrko Kanîwar hene. Ev deste heta komeleyê ava bikin, kongreya komeleyê li dar bixin, ew ê xebata xwe bidomînin. Ji bilî vê di komxebata doh û îro de çend biryarê din jî hatin girtin. Biryarên sazkirina dîplomasiyê, biryarên sazkirina fuaran, biryara xebata plansaziya 2024 û 2025 li gel vê yekê li bajarên Kurdan û derveyê bajarên Kurdan li darxistina fuaran yan jî bi awayekî bi hevra yan jî bi piştgirî beşdariya fuarên cûr bi cûr. Li aliyê din biryar girtin di nav tora civakî de jî hesabê wan hebin, ew jî bi navê yew Kurd wê hesaban vekin û ser wan hesaban jî dayîn û standina xwe bidomînin. Ev yek ji bo weşangeriyan Kurdî gaveke mühîm e. Heta anha komeleya weşangerên Kurd tune bû. Komeleya nivîskaran û wêjekaran hebû lê di dîroka Kurdan de dîroka weşangeriya Kurdî de komeleyekî wan tune bû anha wê komeleyê ava bikin. Helbet ne diyare sive dus ve mehek salek paşê lê biryar hatiye girtin ev deste bixebite û di kurtedemê de kongreyê li dar bike û komeleyê saz bike xebatan êdî bi ser wê komeleyê la bidomîne.